82 Para şikan Xwedaya min li şerê şeytanê derkirî penaha xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê Xwedanê rehmê ew ê ku rehmê didet dema ku asiman dişikêt û dema ku stêrk belav dibin û dema ku derya hildiçin û dema ku gor pişt niqo dibin rihek dê bizanît ku çi pêşda rêkiriye û çi paş ve hêlaye. Hûn mirovno çi tiştekî hûn xapandine li Xwedanê we yê giranbiha ew ê ku hûn afirandin, hûn rêjedar kirin û hûn hevseng kirin. Di her şêweyekê de ku Xwedê xwest, Xwedê hûn berhem înandin lê belê hûn haşa li dadweriyê dikin û bi rastî li ser we de parêzvan hene. Tomarkarên giranbuha ew dizanin ewa hûn dikin. Bi rastî ew ên duristkar dê li şadiyê de bin û bi rastî ew ên nebaş dê li nav agir de bin. Ew dê li roja dadweriyê de tê de bişewtin û ew dê tê de amade bin. Û çi tişteke dê ve têbigihînît ku roja dadweriyê çi ye? Paşê çi tişteke dê ve têbigihînît ku roja dadweriyê çi ye? Roja ku rihekê hîç tiştek bo. Rihek dîke çinabît. Di wê rojê de destûr ya Xwedê ye.